Sinema bajarê Qarsê ku sînema herî kevne, ev du salin ji ber belavbûna vîrusa korona û krîza aborî deriyên wê girtîne. Beriya pandemiyê li vê sînemayê mîhricanên fîlmên bi zimanê Kurdî, Tirkî û her wiha dihatin nîşandan. Bi taybet her rojên çarşemê bi pêşengiya civata sînemaya Qarsê fîlm dihatin weşandin û fîlmhez jî salon têjî dikirin. Lê Cihat Deniz ku ev nêzî 55 sala wek xebatkarê sînema bajarê Qarsê dixebite dibêje ku çi dem sînema neketibû vî halê xirab. Pandemi dolayı şimdi hemen hemen biz Mart ayında 2 sene oluyor. Mixabin ev du salin ji ber pandemiyê me kar nekiriye. Di nava vê demê de jî ji ber demek dirêj me makîneya sînemayê nedayê xebitandin, ew jî xerab bûye û niha pereyê me tuneyê ku em wê çê bikin. Temenê min wekû xebatkarekî sînemayê derbas bûye û heta niha min çi dem sînema di rewşeke wiha de nedîtibû. Serokê civata sînema Qarsê İnan Ertan ku ji 2010 vir ve li vî bajarê mîhricanên serbixwe û azad li dar dixe, got ku girtina salonên sînemayê kêmahiyekê mezin e. Sadece film gösterimi yapmıyoruz. Me tenê nîşandana filman nedikir. Me her wiha piştî nîşandanê li gel beşdaran film şirove dikir. Car caran jî derhêner û lîstikvanên filman jî beşdarî van gotûbêjan dibûn û li ser filman şiroveyên balkêj dihatin kirin. Sînema bajarê Qarsê ji bo fîlmhezên bajarên Îdirê, Erdexanê û bajarokên Qarsê jî navnîşaneke girîng bû û her çarşemê hejmarek zêde fîlmhez tevî rêvîngiya dirêj qesta vê navenda sînemayê dikirin. Biz her filmi göstermiyoruz sonuçta. Ji xwe filmên ku me dida nîşandan hejmarek ji wan bi zimanê Kurdî bûn û ew filmên ku di sînemaya giştî de cih nedigirtin. Bi vê yekê jî filmhez zêdetir serdana me dikirin û em bo gelek komên sînemayê jî bûbûn mînak. Em dixwazin dîsa bajarê Qarsê bibe navenda kombûna filmhezan. Hêjeyê birxistneyê ku di 16 Adara 2020 bi biryara Wezareta Karê Navxweyiya Tirkiye li hember belavbûna vîrusa korona sînema hatibûn girtin û êkê tîrmeha îsal da carekê din li gel hin tedbîran vebûbû. Lê mîna sînema bajarê Qarsê bi sedemên zirarên aborî nekarîbûn deriyên xwe bo fîlmhezan vekin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Qars.